Bismillahirrahmanirrahim. Mevluda Peygamber aleyhissalatu vesselam. Geli Müslümanın heja. Mevlid nabe ve şeva go Peygamber ma Hazreti Muhammed de hatiye dünyayı. Ev şeva u ebro jbo mrobahiye cejneki mazın u piroza. Çünkü ev şev bu dawiya karneki u despeka karneki num. Ev şev bu davide anina taritiye u bu despeka ronahiye. Bu davi kirina rawşeki u despeka rawşeki din. Bu gotineke digo em bibêjin ev şev bu milad. Milada çuna zulm taritiye u milada hatina adalet u ronahiye. Dısat sala navinda تێکلی و پەیوەندیên گو حزور و ڕەحەتی ددان مرۆڤان قەدییا بوون. Pirê mirovan ji wê rêya rasta got kamorani û bextewariya herheyî dida mirovan derketibûn. Dişûna got ji Xaliqê kaînatê re îbadet bikin, ji kevir û daran re, ji pût û seneman re, ji melayîket û cinan re îbadet dikirin. Xirabîyûna qencî weke kabûsekê bi ser ve heywan de hatibûn. Sed xwezî bi heywanên hov. Qelb û dilê wan ji şefqet û merhemetê bêpar mabûn. Ji bo nabûyer û rodanekî piçûk bi hezaran xûn dihatin rjandin. Mirovan zarokên xwe bi saxî ve dişartin. Nirx û rûmetên meعنewî dihatin bêpeskirin. Jin ji hêla mêran de weke kole û malê ticaretê dihatin firotin. Hestên xweperestî, menfaetperestî û xirwebaziyê di rehan de cî girtibûn. Xurafe û yafebêjî bêtixûb û bêsînor bela bûbûn. Di nav civakê de deng û hêzek got mafê civakê biparêze, piştgiriya rastî û dadiyê bike, kesê qels û zeîf biparêze, zalim û sîtemkaran ceza bike tu nebûn. İnsanên rûyê erdê bi hêviya nûr û ronahîkî wisa bûn got huzûr û rehetiyê, aheng û aşîtiyê ji wan re peyda bike. Mirovahî jî di nav valahîkî mezin de digevizî. 1409 sal berê di şeva 12 heyva Rebî'ul Evvelê de beriya fecrê li bajarê Mekkê serwerê kaînatê dostê Xudayê herî mezin pêxemberê hemî mewcudatan pêşkêşê qefla pêxemberan şahê qesr û qonaxa rîsaleta bilind û ya dawî Hazretî Muhammed hate dinê. Hê roj derneketibû ew ji dayîka xwe bû, cîhan bi nûra wî ronahî bû. Hîm û binyadê batılî ê pûç got bi sed salan di dil û qelban de tehekkum kiribû rûxiyan. Dişûna zulm û zordestiyê de edalet, dişûna hêz û qewwetê de maf û heq, dişûna derew û bêbextiyê de rastî û durustî cî girt. Zincîra nezanîn û cehaletê koletî û bindestiyê şikest. Cîhan gihîştê ilm û zanyariyê, hurriyet û azadiyê. Genî Müslümanên birûmet, ji bo yî got mewluda pêxember di kaînatê de destpêka guhertinekî giring e û zamanê hilatina wê roja got li dora Kelîmetullahê ya cejna cîhanê ya herî birûmeta. Ev şeva layıqê teqdîr û teqdîsa hemî mirovan e, ne ya Müslümanan bi tenê ya. Genî Müslümanên hêja, maqsed û gaye ji pîrozkirina vê şevê ne got belakirina şîranî û xwarinê ya, yan jî xwendina mewlûd û qesîde û beytana, belkî hedef û armanc ji pîrozkirina mewluda pêxember fêrbûn û hînbûna nubûwet û rîsaleta wî ya cîhanê ya. Tewekkül û xwespartina wî ya li ser Xudaya, sabr û semaxa wî, însaf û edaleta wî, merdî û ciwamêriya wî,
زهد و قناعتاوی فضیلت و میرخاسیاویه تذکرین و خورتکرنا حسکرن و گریدانا بوی ویا سوزا پیکانینا امر و شیرتن ویا پیرویا ریچ و شوپا ویا و دستگرتنا جروشت و اخلاقی ویا. از دخوازم خود باخوا با آیتا 45 سورت احزاب بقدینم. ای پیغمبر براستی متب شاهدی و گوانی بمزگین بری و هشیارکری شیان دیا متو هنار کیا داگو بدستور خدا تو ببی دوزگر بار ریا خدا و تو ببی چرایک روناک و رونی. ألا إن أحسن الكلام وأبلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام.